Bismillahirrahmanirrahim. Bînerêt hêja û xoştivî, silavet Xwedê li ser hewe bin. Yekemîn roja Remezanê li hewe pîroz bit. Ez dê bernamê Kurd û Îslam pêşkêş kem, ez Doktor Ferset Mer'î. Xelika êkê dê behsî Pêxemberî kem sallallahu aleyhi ve sellem û cilkêt Kurdî ku Pêxemberî cilkêt Kurdî yê dikirîne ber xwe. Û me du hedîsêt hen yê hatine riwayet kirin, êkş riwayeta Buxarî ye, êkş jî ya Ebû Dawûdî ye ku Pêxemberî û exeze Kurdî ye, yanî çekê Kurdî cikêt Kurdî kirine ber xwe. Eve çi delîl e? Cikêt Kurdî kirine ber xwe, paşî ewa gotê libasekê dî hebû yê ereba digotê El Xemîse kanet xeyren min el Kurdî, gotê xemîsê bike ber xwe şiyêt Kurdî çêtir e. Bo çi? Bo çi wa gotê? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê gotî wa xeze Kurdî yen, yani cilkêt Kurdî kirine ber xwe. Cilkêt Kurdî wextê bo pêxemberî bûye diyarî, pêxemberî berî 1450 sala ev cilkeyê wergirtî ku hediye diyarî bo pêxemberî çûye il Medînê. Ebû Cehmî eve dayê diyarî. Eve çi ramanê digehînit? Eve ramanê digehînit ku Kurda huzûreka bi hêz hebû wî wextî, berî 1450 sala. Kurda cilkêt Kurdî çêdikirin wî wextî û cilkêt Kurdî hebûn û çawa gihiştîne Medînê. An yê gihiştîne Medînê bi rêka diyarî bû Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bi rêka Ebû Cehmî ku sehabiyekê wî ye. An yê gihiştîn bi rêka bazirganiyê. Çawa bazirganî wî wextî hebû? Bazirganî ereba hebû wî wextî, Qureyşiya du bazirganî hebûn. Êk bi havînê bû, êk bi zivistanê bû. Êk ji Yemenê dihat ku dikevte başûrê Mekkehê, ji Yemen cihê ereba. Êk jî dikete bakurê Medînê ku gotê welatê Şamê. Bi elameta ev libasê kurdî digihişte sîkêt Şamê. Çingî heke me vêt an nevêt, bakurê Şamê û geleş wî û rojhelata Şamê cihê Kurda bû wî wextî jî. Çingî navê Kurda wî wextî hebû. 400 sala berî zayînê hebû ku li wêrê Kurd akincî bûn. Vêca bi elameta eve ji Kurdistanê gihiştiye Sîkêt, ka Dîmeşqê an ew erdêt bazirganêt Ereba çûne wêrê û yê kirî ê înayê Cizîra Erebî. Wextê gotîne Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem, El xemîsetu xeyru min el kurdî. Xemîse çi ye? Xemîse libaseke yê xefîf e yanî ne yê stîr e. Pêxemberî wextê cikê kurdî kirîne ber xwe gotê El xemîse xeyru min el kurdî. Yanî pêxember Cizîra Erebî wî wextî ya germ bû û ya germ e vê gavê jî. Û tu vê gavê cilikêt kurdî stîr bûn. Ew cilikêt kurdî jî bi elameta reh û rişal pê ve hebûn. Hedbe pê ve hebûn reh û rişal. Hindek dibêjin çi bi çox bi çox evê necara gavan an şivan dikene ber xwe yê stîr e. Bo çî stîr e? Çunkî cihê kurda cihekê serma ye, gelekê sar e. Pêxember wextê kîre ber xwe ew cih cihekê germ e lewa gotê El xemîsetu xeyru minel kurdî. We evet bi me digehînit, gele şev bi me digehînit, gele ramana digehînit. Ew raman ku Kurd miletekê kevn e, wextê pêxemberî û berî wextê pêxemberî hebûn û tiştekî dî jî digehînit, çêdibit ev e diyar diket ku sehabiyekê Kurd hebû ku navê wî Caban e an Gavan e, di xelekê dibêt de dê behsî wî keyn. Yê gihiştiye Medînê diyar e û ewî ya daye Ebû Cehmî an ya li wê re diyar bûyî û ê daye pêxemberî. Ev sahabiye jêderêt îslamiyêt kevin dibêjinê caban, elameta hindek dibêjinê gavan an dibêjinê kawan. Bi hemî lehcêt an zaravêt kurdî tête zanîn gawan an gavan. Ereb neşên ev gava kurdî ya farisî zimanê erebî de nîne, vija digotê caban. Jêderêt îslamiyêt berê wextê Bin Esîrî gotî, Di kitêba xwe de Usdul Gabe fî Me'rifet Sahabe û Bin Hecer el Esqelanî gotî di Fethil Barî de û Zehebî di kitêba xwe de gotî Tecrîd Sahabe û El Mizzî gotî eva hemî jê derêt misilman e û va zanayet misilman e wextê behs kirî me'na wê delîl e ku ev sehabî ye yê gehiştiye wêrê û ev sehabî ye sehabeyekê pêxemberî ye pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yê dîtî çêdibit evî bû kir bite diyarî. Ev êk. Ya duwê jî wextê pêxember berî berî bête Medînê bi şext bit ço Taîf. Halî wî li Taîf gelekê nexweş bû. Êk dît navî wî Edas e bo wî îşekê tirî îna. Wextê îşê tirî xarî gotî Bismillah. Îna Edasî gotê ev ev lehca tu pêt axivî kes li vê nabêjte Bismillah. Gotê tu kî? Gotê ez pêxember im. Gotê tu xelkê kîrê? Gotê ez xelkê Neynewa me. Gotê tu xelkê wî gundê hav birayê min ê pêxemberî. Gotê kîj pêxember? Gotê Yûnis bin Metta. Îna rabû ev edas e, rabû xwe pêxemberî werkir û dû dest û pêt wî maçî kirin. Keyfa wî gelek hat. Çêdibit ev sahabiyê me yê kurd Caban li gel Edasî çû bi tewêrê. Vija piştî pêxember mişext bûy ji Mekkeyê hatiye Medînê, ew jî kê hatî bi îtîbarî bisirman bûy û yê gihiştiye Medînê û li ser destê pêxemberî yê bisirman bûy û yê bûye sehabiyekê pêxemberî, çi bit ev cilke gel xwe îna bit, an ev cilke bi diyariyê hat gihiştiyê an wekî me gotî bi wasiteyê bazirganiyê yê gihiştiyê.